تەماشەوانێ خەنی تیڤی دەماوە خۆش بە هیوی دیکەم ڕەوشاوە باش بە divê xelekê de çend mijarên giring ez ê bînim pêşberî we û em ê bi hev re biçekî guftûgo bikin lê berî em dest bi programa xwe bikin û mijarê xwe binirxînin fincana qehwa xwe hazir bikin û de em biçin mijara xwe ya yekemîn. Ev Baran Abdullah Demirbaş e. Endamê PKK ê berê ye. Ez ê li ser rewş û jiyana wî biaxivim. Ev jî Abdullah Demirbaş e, bavê Baran serokê şaredariya berê a belediya Sûrê li Amedê. Ez ê li ser jiyana wî jî li ser rewşa wî jî biçekî biaxivim lê em destpêkê ji jiyana bav Abdullah Demirbaş dest pê bikin piştre biçin jiyana kurê wî. Weke vê mehê meha Oktoberê 2009 ez li Amedê bûm. Ez li Tirkî bûm ji Sûrî reviya bûm ji ber istixbaratê Sûrî lê ji ber ku ez nivîskarê rojnameya Azadiya Welat bûm û ji ber ku min ji rojnameya El Hayat jî re dinivisand ez li Amedê di wê çaxê de ez li Amedê bûm. Di nava medya Tirk jî de hat belavkirin ku kurê Abdullah Demirbaş çûyî tevlî HPG bîye, tevlî PKK bîye. Min çû ez û biraderekî ji Azadiya Welat em çûn avahiya şaredariya Sûrê û me Abdullah Demirbaş dît û me biçekî hevpeyvînekî pê kir û hinek foto jî me girtin. Ez li erşîfa xwe geriyam ew fotoyê di navbera min û Abdullah Demirbaş min nedît lê heye di hundirê erşîfê de heye û nivîsa ku min ji rojnameya El Hayat jî dinivisandiye ew jî di hundirê erşîfê de ez karim ez lê vegerim û peyda bikim lê çarçoveya çûna min û naskirina min ji vî camê rêhanê re ev bû ku ew wê çaxê serokê belediya Sûrê bû û ketibû nava rojeva medya Tirk û medya Kurd ku kurî wî tevlî PKK bîye. Kurî wî wê çaxê 17 salî bû tevlî PKK bû. Abdullah Demirbaş kî ye? Yani ji bo kesên me ê Rojavayê Kurdistanê ya Başûrê Kurdistanê ya Rojhilatê Kurdistanê wî naz nakin lê bakurî wî baş naz dikin. Bakuriyê ev ê ku li Ewropa jî keneke û teneke wî naz dikin. Abdullah Demirbaş ji Liceyê ji gundekî girêdayê navçeya Licê, girêdayê Amedê sala 1966 hatiye dinyayê. Wekî min gotî bû endamê Partiya Aştî û Demokratî BDP ku hat qedexekirin. Abdullah Demirbaş di zanîngeha zankowa Elezîzê beşê sosyolojî xwendiye, destnama xwe wergirtiye di sala 1980 bûye mamosteyê felsefê. Şagirtî wê çaxê eger tên bîrawan mamoste Abdullah Demirbaş mamostetiya felsefe û beşê xwendina wî jî sosyolojî ye. Namê naz bikin bê çi eleqeya Abdullah Demirbaş bi sosyolojî û bi felsefê ji karî wî wê eşkere bibe. Di salên
حزار تبلی جیانا سیاسی بی تبلی جیانا پارتیا BDP بی و کا کنگی نزیکی پکی بی بگوری انفرماسیونی کم برهف کری از نزانم لی عبدالله دمرباش تبلی جیانا سیاسی بی بوی سروکی شارداریا نافچه سوریه آمده ده هزار و چهاراده بی سروکی بلدیاوی شارداریاوی عبدالله دمرباش دوی دماهانه ده yani kesin dengderi xwar soz dabûwan ku wê bi zimanê Kurdî mijûl bû gelek xebat û karê barê di vî warê zimanê Kurdî de kir yani mere bextê xwe xira neke hinek karê Abdullah Demirbaş di warê zimanê Kurdî de û piştgiriya zimanê Kurdî di hundirê belediya Sûriyê de hebû ev tişt hebû ev hiç dewleta Tirk aciz bibe û di aynî wê de yani di wê 2 sal derbas nebû bi biryara dewleta Tirk Abdullah Demirbaş kar hat avêtin di sala 2070 piştî 3 sal wî kar hat avêtin dîsa carekî din hat hilbijartin ji bo belediya Sûrê di 2009 de bû serokê şaredariya Sûrê de di hilbijartinên herêmî de Abdullah Demirbaş carek din vegeriya cihê xwe bîrova xwe karê xwe di wê qunaxê de di qunaxa 2009 de wek mijwar gotî ez jî ez li wir bûm payîza 2009 ez li Tirkiye bûm û li Amedê bûm û yani têkiliyê me û ez apoçî bûm vê çaxê nivîskarê azadiya welat bûm têkiliyê me bi parêzerê Apo re hebûn û yani têkiliyê me bi PKK re hebûn li Sûrî jî têkiliyê me hebûn di hundirê Tirkiye û Kurdistana Bakur jî têkiliyê me hebûn yani heta qunaxekî peywendî qut nebibûn wê çaxê min çû Abdullah Demirbaş dît wê çaxê 2009 de di meha Oktoberê de wek vê mehê layî wî çû tevlî PKK bû îja wê çaxê di medya Tirka de ku qaşo Abdullah Demirbaş aciz bûye û nedixwast ku kurê wî tevlî PKK bibe û digot ku kurê min ne ji ber feqîrtiyê yan ne ji ber nezaniyê ne ji ber xizaniya me jî yan jî a bêrîkê yani ne ji aliyê ekonomî de û ne ji aliyê cehaletê de kurê min çiyê ji ber demokrasî tune demokrasî di Tirkiye de tune bersiva kurê wî wê biçe rahê ji çeka tevlî PKK bibe ji bo demokrasiyê bîne Tirkiye kurê Abdullah Demirbaş çû û hat û akaran me binerin bê Abdullah Demirbaş çi qîse demokras e yani demokrasî çi qîse di mejî û mantiq û exlaqê Abdullah Demirbaş de heye mê niha nas bikin mê çîrokê baş nas bikin kurê wî tevlî çiyê bû te çû çiyê rahişçekê bû şervanê demokrasiyê û komara demokratîk û neteweya demokratîk tevlî PKK bû bi vî rengî di medyayê de digone peydebûna demokrasiyê dihêle ciwan tevlî PKK bibin demokrasî lazim ne aştî lazim ji bo ciwan vegerin bi vî rengî de axivî jina wî jî aciz bû jina wî hêrs bû rexne li mêrê xwe jî dikir û digot ez kurê xwe dixwazim di medya Tirkî de ez ê ji war lînka deynim binî ji bo ku hûn bişopînin tiştên berê û tiştên niha û bi hevdûrê binirxînin bipîvin jina wî aciz bû digot ez kurê xwe dixwazim yani xalê wan tevlî çiyê eskerî ye û kurê min jî çiyê tevlî PKK bîye
گارانتی چنه یکو هر دو ورن همبری هفدو بکشن يعني خال و خارزي هفدو بکشن و جنا عبد الله دمرباش قيزة آبي عبد الله دمرباش يعني مروي هفنجي قيزة آبي بي جناوي قيزة آبي بي لقور آگاهية كوم برهف كري چوی تفلی ارتش بیجی لای آبی عبدالله دمرباش چوی تفلی پکیکی بیه کره عبدالله دمرباش جنك نرازي بنا أخوة أشكرا وبانك ذكر أسكري خود خازم كري مش مرفقارين دي لقوري هستي دي لقوري هستي إنساني بفيرنجي تشتكي جيلكي نورمال يعني PKK بانك يعني گوه خونه دا نه عبدالله دمرباش و نه PKK گوه خونه دا بانگ و گری و قیرینا دایکا باران چه بو پشتره عبدالله دمرباش ام وگرن چیروکاوی عبدالله دمرباش دی ساش کارهات آبیتن و کت هندری زندانه دما کو عبدالله دمرباش ده هندری زندانه ده بو کی خودی لزارو کیوی درکت جناوی بو او لزارو کا مقاطع بو عبدالله دمرباش ده هندری زندانه ده قدره کی ما به بهانه یا کنه خوش و جبو اجبر کو روشاوی نباشه روشاوی تندرستی نباشه ji hat serbest berdan ji zindanê hat serbest berdan û vegeriya malbata xwe û partiya wî partiya BDP hat girtin Abdullah Demirbaş di nava karûbarê siyasî de dûr neket yani ma di nav de lê di 2010 de di pazdê gulana 2010 de ji zindanê hat serbest berdan kî Abdullah Demirbaş ji ber rewşa tenduristiyê di meha tebaxê de 2015 dîsa hat yani hat girtin û gelek تهمه لهمبری وی دوز لهمبری وی هات بردان پشتر دیسا هات سربست بردان استخمین دیکم بلکی نها لأوروپاییه نه لترکیهیه از نزانم چو قیس راست چو قیس نراست لی نها عبدالله دمرباش برکو لگوری حسابی وی تویتری د 21 de 2021 de ew Osman Baydemir bi hev rabûne û namê li Twîtera wî jî mê binerin mê bibînin wê çaxê ev Abdullah Demirbaş ev çîroka wî bi kurtî bi hinek informasyon li ser wî niha em biçin çîroka layî wî derdê layî wî çibû piştre ez ê dîsa li we vegerim em behsa mijarê bikin kurê Abdullah Demirbaş baran Abdullah Demirbaş bi navê Kot Mîrza ku tevlî PKK bû di 2009 de li 2014 tê şandin Rojava wî dişînin Rojava ji bo di nava YPG de cî bigire lê Abdullah Demirbaş ji ê ku ji Licê li Amedê tê ew ê ji mir Komara Demokratîk û Cumhuriya Demokratîk û Neteweya Demokratîk li Rojava pêkbîne di nava YPG de kî wî dişîne PKK wî dişîne îja tedî dibêjin PKK tune û YPG
د روجاوای کردستانê de PKK tune di navaya PG qesede mesede PKK tune ye ev informasyonê ku ez nihazim ji we re bêjim yek e yani te kes dike ku PKK heyî û hemû tişt dibin kontrol û biryara PKK de yî. Lê mijar ne ev e mijar çîrokekî din e çîrokekî însanî û axlaqî ye yani. Evî ku rêhanê ji PKK nerazî ye evî şervanê hanê ê ku ji bo ji ber demokrasiyê li gorî daxuyaniyê Abdullah Demirbaş ji bo nepeydabûna demokrasiyê çûyî çiyê wê ji çiyê demokrasiyê bîne Tirkiye tê rojava ji PKK nerazî bi bavê xwe re dikeve têkiliyê dibe ez dixwazim vegerim we gelek kesa bavî wî rê nade. Abdullah Demirbaş ê sosyolojî xwendiye ê felsefe bibûyê mamosteyê felsefe serokê şaredariya Sûrê du caran rê nedida kurê xwe ku vegere yani nedigot kurê me bes yani di 2009 heya 2018 tu di nava PKK de bû bes yani saeta te xweş mala te ava na ji ber çi ne ji ber meselê welatparêzî yani ne ji ber tehemûla lawik nema yani lawik nema dikarî tê çima zorê li lawê xwe bike ji bo PKK ji te razî be ji bo PKK meqam û cih û çimşta bide te bike te hatî derveyê welat te bike endamê kenekê û teneke û meneke û tu li ser medya PKK derkeve yan jî tu vegere di nava HDP de cî bigire ji bo van tişt mekan û meqamê PKK ê genî tu çima te zorê li kurê xwe dikir û te li kurê xwe guhdar nedikir te li jina xwe guhdar nedikir Xwedê emrê vî kurê hanine stend Xwedê ji te re wî parast yani ne PKK wî kuşt ne Daeş wî kuşt sax çû sax li te vegere lê psîkolojiya wî xerab be lê bere sax li te vegere. Abdullah Demirbaş qebûl li gorî daxuyaniyê vî kurê hanê vî şervanê berê endamê PKK berê endamê YPG berê dibêje bavê min nedihişt ez werim lê diya me bang dikir digot were û çû dîsa di 2018 de di meha Oktoberê de layê Abdullah Demirbaş Heval Mîrza Yoldaş Baran Yoldaş diçe xwe teslîmê dewleta Tirk dike û dibe etirafçî dewleta Tirk wê tişta informasyona jê bixwaze wê kî li wir e kî ne li wir e wê bêje qesecet çi tê de heyê Heval Mîrza wê bêje YPG kî ye çi ye ne çî wê bêje tedî carna ev apoçî û xapoçî dibêjin hoşeng e diçe ji dewleta Tirk re dibêje PKK li vê derê nabêjin ku ev kesên diçin xwe teslîm dikin ev kes lê ji nava Qesedê û YPG û YPJ û MPJ û HPJ û HDJ û ev çîrok mîrokê wilo îdî dilê yani navên ku mere nema dikare ji ber bike ev kesên ku diçin xwe teslîmê dewleta Tirk dikin ew informasyona didin dewleta Tirk layê Abdullah Demirbaş jî tiştê jê tê dibe yani dibe etirafçî dibêje rewş çi li wir heyî çi tu neyî dibêje ma dema dewleta Tirk dibêje PKK li wir heyî qey wilo ji valayî dibêje ji ber van kesê ku ji nava PKK diçin ji wir diçin ne ji Qendîlê diçin ji Rojava û ji Sînor û derbas dikin diçin aliyê din ev camêr vediger mala xwe vediger û welatê xwe teslîm dike informasyona dibêje bavê me ez çandim û bavê me nedihişt ez werim diya me aciz bû ji çûna me û diya me hişt ez werim em bi a diya xwe kir bi a bavê xwe nekir kî Heval Mîrza dibêje zelalî ji deseladariya Tirk re û medya Tirk jî behsa vê mesela hanê dike di meha Oktoberê de 2018 tê xwe teslîm dike li gorî
آگاهین که هی ونه ببینن في مسألة هاني أما همو انفرماسيونن يعني جبو درباسي مجاري ببن جبو ونتي بجيجن مجار چي مجار نمجاركي يعني انفرماسيون و داتا و تشتي ولون مجار مثلا قدنا زيانا ورم لسر باخ مجار نا هبون و نبونا پککی لروجاوا اف نجيه نقاشي مجار آستا اخلاق پککی بی بچو قيسة بچرنگي بوی جواكي ليستيه حيا چه درجة پککی بی جواتا هاني كريه كري ليه ننرن عبدالله دمرتاش پروفسور سوسيولوگ نظام چی فلان لکاری بی بنرن نبیشن کیجان انیورسیته دستنامه استندیه لتیکریه اوی و جنا اوی بنرن لتیکریه اوی بزاروکی بنرن اوی کو زاروکی خو استثمار دکن جبو کو پکک جوان رازی به نه دیروک جوان رازی به نه جواک جوان رازی به نه خودی جوان رازی به نه مروواتی جوان رازی به پکک جوان رازی به اوی ولو هستی باو و کر كل جموان يدي ولو كريد بيه PKK سوچه PKK كوهشتي PKK ببي هستي هم بليزة لو دبجه يعني دلغوري انفرماسيوني بلا بودي دبجه كو از وگريامه و باوي من ندهشت و ديامه پشتگريامه كر حتى في ملهف كر وناس كر مسألة چينه ده هزارونها مها اکتبری کوری عبدالله دمرباش دچید به PKK دمکی لقندیل دمینه ده 1014 ده تی روجاوا ده 1018 ده ودگره خو تسلیمی دولتا ترک دکه آستنگ باوی ویج دکه نجبر ولات پاریزی نجبر کوپر ولات پروره گو ولات پرور بانا وش PKK بگوتانا کوری من نشینن روجاوا کوری من بشینن درسم آمده برالور دموکراسی الور پێک بینە ئەگەر وڵات پاریسی هەبێ مەسەلەن ئەو ji kurê xwe dibêje dibê navaya PKK dibimîne ew dibêje yanî lê çi çêbû piştî ev bûyer çi qewimî piştre tiştin derdikevin yanî berpirsekî PKK ê vê derê Ewropa bi navê Serdarê Dirêj Cemîl Bayîk telîfon jêr vedike جير دبيجي بعبد الله دمرباش ربا آخف يعني يكي بشين الجموي جبو كو جنا خو برده بشتي اف كوركتي خو تسليم دكه اف جميل بايك يكي دشين جم عبد الله دمرباش دبيجي جنا خو برده جناتا تشويق يعني كو جناب ما برفن شربان جناب ما برفن و كوري بي اعتراف شي وبفي رنجي هاني عبد الله دمرباشي لي جهدار دك وسري خوجير د طوينه وسري خوجير د هجينه ودبي وقوتني بي يعني تكزدك ودچ دوزا بردانا جناخوا يعني تا جنكي بردا مسألة محكمة ودادگهي ودادوري وفلانه ايدي هيك يعني عبد الله دمرباش كو دركات عبد الله دمرشاش عبد الله دمر نباش قوي خدي دي PKK ولي PKK جهدار دك ولجميل باي جهدار دك لجنا خو لكوري خو جهدار ناكه ودچه جنا خو برددو ما دوز دنا براوان ده بده بدندري محكمه ادم قي حتى روجا ايرو هنا دوز بردوامه جديفلا عبد الله دمر باش جو PKK بيجي سكتر من اف قيسا ابي منه اف هفجينا منه اف جازاروكي منه مع قواسا عمل بهفرو درباسكر از دكتم زندانا او خدي در دكت لزاروكا بان تشتين هان حمو تشتي انساني تشتي مروفاتي تشتي اخلاق تشتي يعني جواكي كردواري حمو بمبيدك وقوه خدده جميل بايك و PKK
ez dişûna dozger bim, ez dişûna ez dicî di vê jinka hanê heyfa vê jinka hanê ku ji jina Abdullah Demirbaş bû. Heyfa vê welatparêza hanê ku meriva Seyfeddîn Zoroglu ê ku PKK di mala wî de hatî damezrandin. Hûn dizanin PKK li gundê Fîsê li girêdayê Licê hatî damezrandin. Ev jin û Abdullah jî pêrîj berguzariya apê hevin. Meriva Seyfeddîn Zoroglu'yê ku guman heye ku PKK jî wî jî kuştî yani. Ku ji damezrînerê PKK'yê ne ji endamê Komîta Navendî lê PKK di mala wî de hat damezrandin. Ev jin ev welatparêza hêja heyfa wê neynoka wî bi deh hebê wekî Abdullah Demirşaş. Gerek niha Abdullah Demirşaş herê lêborîna xwe ji vê dayîka hanê bixwaze ka lê bibûre lê nebibûre. Ez li şûna ê dozger bim, ez cî de wan ji hevdû qut bikim, ez ê xeladekî bidim vê dayîka hanê û ez Abdullah Demirbaş wî dîsa vegerînim zindanê. Abdullah Demirşaş cî wî dîsa di hundirê zindanê ne kul derva be. Ew ê poşman bibe, piştî wekî mirî ku li serê kevir bikeve wê nas bike bê çi mala xwe bi destê PKK xera kir. Ne bi destê xwe, bi destê PKK mala xwe xera kir. Binerin PKK çi anî serê Kurda li vê bûyera hanê temaşe bikin û binirxînin. Bê çawa PKK mudaxeleyê derbasî karûbarê hindirîn derbasî têkiliya navbera jin û mêr dibe. Baskê jina ê PKK. Ya Jastar, ya Star, ya Star ya çi ev navê we yî xwar û maro. Hûn li kurin û ev jina hanê mafê wê yî dayîkê, mafê wê yî hevjîniyê tê bin pêkirin ji aliyê PKK. Ne ji Abdullah Demirbaş yani tiştekî hûrik e. Lê bi biryara PKK ev nakokî di hundirê vê malbata hanê de çêbûye. Çiyê neçiyê wela layê Abdullah Demirbaş çiyê xwe teslîm kirî û dayîk wî hembêz kirî û gotî ka werin mala xwe. Gerek dayîk deriyê xwe bigirtana di rûyê kurê xwe de û yanî PKK çi dixwaze ji vî miletê ji dayîkê Kurda. Hemû li hemberî zarokê xwe derkevin ê ku vegerin mala xwe yê dev ji PKK berdin ê ku dev ji dere û xapandinê PKK berdin. Gerek hemû bin wek Abdullah Demirbaş bi a Cemîlbayîk bikin. Bi a serdarê dirêj Heval Serdar bikin ku ew jî dev ji PKK berdayî. Yanî tiştekî skandalekî wekû tune ha. Wekû tune ku çawa PKK mudaxela hundirê malbatê Kurda bike, bi jiyana Kurda bilîze, mala Kurda xera bike, mala malbatê Kurda xera bike. Deja ê ku guh bidin PKK û gotin û derewê PKK ew ê halê wan wek halê Abdullah Demirbaş bike ku bi destê xwe û bi destê PKK mala xwe xera kir. Di vê rewşa hanê de di vê rewşa yanî entî Kurdayetî, entî sosyolojî, entî civak binerin ê ku destnameya sosyolojî Abdullah Demirbaş dixwaze partî jê razı be, PKK jê razî be, Cemîlbayîk jê razî be. Wekî din mirovatî, exlaq, însan, malbatî, eşîretî, xwîn, qîza apê tê. Yani dev ji hema her tiştî berd heya vê derecê. Yani ev baskê jinê çawa rê dide Cemîlbayîk ku mudaxela di nava malbatê Kurda bike. Besê hozat hevseroka KJK çawa rê dide Cemîlbayîk ku rabe çi îşî wî ji têkiliya jin û mêr a di navbera Abdullah Demirbaş û hevjîna wî heye.
بچه حقی جمیل بایک مداخله به مسئله هانه دکه دنگی متیوه ونگو هدار دکن بس والایی يعني چوقي سمرة بيج والایی يعني حال ای در دور PKK بیوک حال وی کریه هانه ونه وش خور نهاد دوی ویدیوی ده کریه کی ببینن و هر یک لخوا بگره کی جانه ده نوا وی کریه هانه ده اوه کج لدف وزرنا PKK دخن و لداهولا PKK دخن و وی بهانه یا جمیل بایک رو ببینن جوی کریاره جمیل بایک و دو نوتو دو دواده بریندار PKK کشتی دشکفته ده بریارا کشتنا بریندارا دایی اف جمیل بایک مالبات کردا بکشن بریندار کردا بکشن زاروگ کردا بکشن خمناک هوال پارتی زانه شورش زانه هوال جمیل بایق زانه ونه کریه کی ببینن دوی ویدیوی ده و هر یک یوی کو بنیشته PKK جو و بهانه یا جو PKK رو دبینه هنرمند به دیار درسمی به نزانم کی به هر یک خود هندری وی کریه هانه ده ببین از این هاری و بدم چی کریه خودی ده ببینه و لخوا بگره کی جانیه که جوی اندام وی کریه هانه کامل کری بنر ایکو وی تک خودیه تک ستاوی سترانه مخابن روژاواییه خودیه موزیکی جی روژاواییه یکمین جار اف ستران هات گوتن کوما آگری اهل عمود خلق عمود کو علی منصور و اوی کوما آگری اوانا ایکو وی سترانه هانی ده سالا نوتی ده نوتو یکی ده یکمین جار گوتن ده نوتو سسیاده خمگین بیرهات و کما برخودان دوباره کرن وی سترانه هانی لیمه خوابن جمع درکت جروجاوا درکت اف 34 ساله نوتو یکی ام 2022 دنه اف 32 سال اف ستران تی دوباره کرن سترانه که ها تی دوباره کرن نیجا همو سترانین لسر آپو بوی منطقه هانه بوان گوتنه هانه همو تشت بلند آپو سروک آپو مزن آپو خود آپو سپارتاکوس کردا و تعیسا و تموسا و تشتین بوی رنگی اف 40 ساله تی دوباره کرن حفستراني هرچين لسر هرمينه همو لسر آپو لسر پققه وایا پققه رابو مالا کردا خرابو مالا عبدالله دمرباش و ایوک عبدالله دمرباش خرابو جواکا پققه بیوکی جواکا کلیسه دیرا دناوا پققه شید و ای در دورا پققه شید بلو رخنه و خور رخنه دان و الاشتری و ازلشتری و یک ویدر که دو پلاتفورم نوا PKK در لقندیل بگرن لشامي بگرن لبقاعي بگرن لأوروبا بگرن لحمو دبر او پرورده و اف سيستم و اف تصواف حمامه ويقدر كذا او يخو بيس بك مالباتا خو بيس بك باوي خو ديا خو بيس بك عشيرة خو بيس بك تنجبو قبيج والله از نباش بوم واس عفوا PKK دخوازم واس سوز ددم از بفم PKK او küçük burjuvazi bûm ez burjuvaziya çûçik bûm ez nizanim hestê nizanim çi bimire bû û xwe pîs bike kêzik û PKK bine bixîne bike Xwedê ma yek ji damezrînerên PKK wî tasfiye jî kir kuşt علي حيدر قيطان دقوز كوچكك بوم لبردريه PKK از بيجيك بوم لبردريه PKK بفي منطقه هاني و PKK مزن كر و PKK مباقش كر و PKK مقلو كر و داوي PKK وي كشت كي علي حيدر قيطان ميناكك يعني بيه شێوەی ژیان و پەروەردەکردنا
PKK وكا كليسيها وكي كريستيانا كو تبتش الديري ودلبر خدي بسكن وخدايو ما في جناه هان كريه وما في شاشتي هان كريه وما في نظام شيء وخدا تلم ببور وجارك في تشتي هاناكم PKK واندامي PKK شي اندامي خو كادروي خو بربرسي خو ببيرنجي علمان روش كي روجا PKK apو özeleştiri de nekati peşi havala و قادروا ونقوتي وأوزلشتري دكم وبابي موابو وديا موابو عشيرة موابو وأسبيس بو مؤنزانم شي وأز شهيدة بعلم وشبككي هيم بم وشبككي برورد بم روش كيش روشا آبو تشتكي ولونا كري لحمو اندامن بككي لسروي جيانا هاني لسروي سترانا هاني سروك آبو بلند آبو مزن آبو هر تشت آبو وخو بكن كيزك وخو بكن كر وخو بكن نزان وخو بكن جاهل وخو بكن كش تشتكي فيهم ناكن وبككوان علمان بككوان كر انسان وبككوان كر كرد وبككوان كر مروف وبككوان كر مجي حال بكي ترسي في مسألة بككوان كر كري كر عيني في كريك وديدي جبو جواكي جواكا كرد كو میکروبی PKK کولرا PKK کانسیرا کو PKK دناوا جواکê di belavbûyî bi pêwîstî bi tevgerekî Rênesans ronakbîrî wekî tevgera ku li Ewropa çêbû li hemberî kilîseyê çawa ronakbîr fîlozof rewşenbîr serî hildan li hemberî PKK serhildanekî rewşenbîrî lazim e serhildanekî rexneyî lazim e serhildanekî ronakbîrî lazim e îdî dibe xelk biaxivin dibe xelk biaxivin Osman Baydemirê êko ku qirkawî zimanî wî girêdar bûn qirkawî girtibûn li Amedê li Brîtanyayê dibe biaxive ev kesê ku di nava PKK de ev kesê ku ji PKK jî dev ji PKK jî berdan e dibe hemû biaxivin erê dev ji PKK berdan e lê li mala xwe û suktum buktum û îşê xwe tiştekî nayînin û xwe naxin û wilo tirsiyayî wilo xesandî jin û mêr nêr û mê ev PKK çi anî serê we bi rastî pêwîstî bi tevgerekî rewşenbîrî ronakbîrî ku civaka Kurd nebe wek vî keriyê hane ku civaka Kurd nemîne wek vî keriyê hane ku civaka Kurd nebe çîroka Abdullah Demirbaş Abdullah Demirşaş ku rabe li goyê xwe bide PKK bi emr û teelîmatê PKK jina xwe berd ana sibe jinik lê vegerî jî sibe Abdullah Demirbaş poşman jî bibe jinik lê veger wî efû bike qenciya jinikê li ser Abdullah û koka Abdullah ye tevlî ku qîza apî wî qencîk pê dike eger sibe li hev bên û çîroka wan biçe û poşman bibe bêje ez şaş bûm çawa vî tiştîhan kir ez çawa bi emr û teelîmatê PKK ez rabim mala xwe xerab bikim em biçin mijara xwe ya din ev parlamentera Belcîkî Zuhal Demirê bi eslê xwe Kurd e lê jiyana wê li Belcîka berdewam dike li Belcîka çêbû yenî û di nava partiya NVA de cih digire
هم بارلمانتير وهم ببو وزير. اجا لسر روبلا خويا فيسبوك ده بوستكي نفسان دي وبحثا همولاتيا تركيا ديك وباسبورتا تركيا ديك وبشتجري ده كاتشك ترك له هولندا بلكي وجي كرد بجا وجي كرد دخوازه دفج همولاتيا تركيا برده ودبيجي هن أستنجي هن يعني هنا كسن كبو خوازن همولاتيا ترك به أو بكن بشكي حسام به جبو زو خوش به مثلا هاني خلاص كن ورخنا ديك رخنا لأردوغان ورجيم أردوغان ديك ودبيجي شو قيسا بيوندي وتيكلي مروفا بأردوغان تنبه أو قاسة باش يعني مرر ريزيش في نرينا هانير دقره ودولتها تركنا أردوغان يعني همولاتيها تركنا أردوغان بيشكي ولو افجي نباشه يعني كو مرة حمو تشتي ناسنامه تركيا همولاتيها ترك به اردوغان بگریده اردوغان سبه سالك دوس سيده وي بمره وتركيا دمينه يعني لما في وي ابنالينا وي وشو اشخر رحد بينه درجة همولاتيا تركي بردده برنادر كيف اخوي تشتا بالا مي كشانت وجي ديد كومنت هذا انستوتيا كردي انستوتيا درويش فرحو انستوتيا PKK لبروكسلي كو PKK دست داني سر حمو تشتي يعني دست داني سر پنا كرد بو پنا آپوچي و انستوتيا كرد لبروكسلي جي بي انستوتيا آپوچي وجاد نافد بي انستوتيا مدني فرحو مالباطا فرحو چي كومنت كي نفسانديه وبحث ذكي يعني كومنت على قياوي بمجاري تنا سباسي دشينج جزو حال دمر سر في مثلا هاني سر بريارا كو دفج ناسناميا ترك بردن سباسي جير دشينه وبعد بيجي پشتگیریا روجاوا بکن سیستما دموکراتیک آنو آکل روجاوا چه دبه سیستما PKK آل روجاوا دموکراتیک آکو عبدالله دمرباش و جناوی شفدو برددن انستوتیا درویش فرحو بانگی لزوال دمر دکت بجه پشتگیریا روجاوا بکن دو کومنتا کو ودید يعني از کنیا براستی از کنیا کو جو افر ساهاني يعني نكو درويش فرحو مدني فرحو وزبير ايدار وافي وشو فواد كافو افي كسيكو آپوچين لفيدري چتين فردا چتين چه آپوچين لأوروبا هنه اي برپرسيار اينه برپرسيار روش كيش روجاش خور فكرينه حمله بكن اون دفج ناسنامه دولت ترک بردن اگر ولو پشتگیریا وی گاواهانه دیگن انستوتیا کردی و انستوتیا درویش فرحو بری هر کسی دبی درویش فرحو دفج ناسنامه دولت ترک و پاسپورت دولت ترک برده و اشکره بکه يعني دبكو دفجي بردا بس نزعم لي دبي بلقى اشكره بك مدني فرحوشي ولو في رنگي وحمو كسين افي دردورا PKK و چای و قهوه PKK دادگرن و ناف خود بلادگرن ايكو بنيشتي PKK ديجون زبير ايدر تا دست جه همولاتيا ترك برداي نا كي رمزي قرطال تا دست بجه همولاتيا ترك برداي نا فردا چدين تا دست جه پاسپورت و همولاتيا ترك برداي نا برنادم خمناك برندن بس نچن جمر پسني هنا كسي دن نكن كدف دس جه همولاتيا تركيا برددن نچن بس حالانا ندن شاباشا تليلي ولدف وزرني جوار لي نخن يعني اگر انستوتيا تركي كرد يعني شي ترك انستوتيا
كرد لبروكسل فدي بكرة نتشو كومنت أنا نفسان تو انستوتية روشاتية اعتباري هي تناتشو شمر كومنت أنا نفسينا تشو كومنت هذا نفسينا لسر حسابي خلقي فيسبوكي يعني بتشكي ريز قردن شخور جروشا خور ريز بقرن يعني ونشوا ولودك يعني اگر ريز قردن هبانا نتشو كومنت يعني كومنت أنا نفسان أبيك واگر ريز قردن شو خوا بانا و اوی درویش فرحو بخوا و مدنی فرحو بخوا و مالبات خو حمو دفجه حمولاتی و پاسپورتا دولتا درک بردانه وکی دین چارت نه يعني جيت دروتي شو دروتي ما 10 روتي 100 روتي 1000 روتي يعني إيدي هنجي رو بربون الروج روبية إنما زانه بشو منطقي باربا آخر مثلا نأذى ما بيجي في يمكن ناخوازن دفع حمولاتيات ترك بردن شاباشو تشيليلي وحالانه ددنكو إيكو يعني حمولات فيها ترك بردد باش دولتها ترك شما ما في حمولاتية جوان ناس تينا ام في همجي ناس بكن يعني عبد الله اوجلان د محكمة ده وكي حمولاتية كي ترك تي محكمة كرن اندامن بككي حتى جوان ده بيجن خاين وترور وها قواسا كشتي وها قواسا نزانم چه لدولتها ترك حتى روجا ايرو پاسپورتا خو حمولاتیا خو جیکی ج سرکردایتی پککی نستندیه آپو بگیره مصطفى قرس و دوران کالکان جمیل بایک و کی بخوازن چما جبر چه دولتا ترک پرجوان حزنه که مانا دمدیا خود بجن ترور و خاین است چما بهیلم نوا وطن داشت لکا ترکیه او دفجه برنادن و دولتا ترکشی دفجه برنادن اف جی پرسک پیویست مرو و اوی دوی کریه کمری و دا دویش خو بپرسن چما دولتا ترک ما في حمولاتی پاسپورتا خو جا آپو جا سرکردایتیا و ریخستنا هانی ناکشینه اجبرکو او ریخستن بشیوه کی شیوه یان آلاوه کی جا آلاوه دولتا كور ترك اوی بچن حمولاتیه جه هوالي خو جه اندامي خو جه ريخستنين خوية تاري بكشين ناكشين مسألة كو او كريه في چیروکا هاني تيب گجب سينا گج كري سروكا بو بلندا بو اب ايوه قهرمان تو ريبري قل ايوه دبره اولوغ ام بچن بشارة خويا داوي به مالوانیا مالا کرد لهولندا سیمینارک لدار کت سیمینارکی گلکی گرینگ بو کسی کو سیمینار پیشکش دکر دکتور فریاد فاضل عمر سروک انستیتویا کرد لبرلینه بو کسایتیه کی روشنبیر براستی از ولو ماتمای مامله امبری گرینگی و کوراهی سیمیناراوی مگوت پشتی سیمینار قدیا مگوت یعنی سپاس جو خدیره و تمنی ما گهاشت 47 سالی و ازورم لوی جامعه هان گهدار بک سیمینار به دو بش بون بشه کی بشه یکمین بیرو بوچونه نتوایی هلوستا رخنگیری آد هندری ماموزینا احمدی خانه ده پشتیوه ماموزینا احمدی خانه و کچا مرد کاره وکی بنگه زمان کردی وکی بنگه بگره و یعنی سمینار گلکی خوش بو دکتور فریاد جی هندری سمیناری دهات ناسکرین کداوی آرو شنبیرانه آزمان زانی کچهوا دواری ناسکرنا ویجه و ادبیاتا کردی ده جواکا المانی ده خودی روله
بالتایبەت تێکیلێنوی بە زانکۆوە ئازاد ئا بەرلینێ سمینارێکی گەلێکی خۆش بوو بڕاستی بەشێ عەولژی گران بوو پێویستی مگوت یعنی وەکی کورت و شروڤەیەکی کەم سمینارێ بەحث کرد کو پێویستی بە کۆنفەرانس لەسەر مەمۆزینە ئەحمەدێ خانێ و تشتێ تێدە هەیە یعنی ئالیە سۆفیزمێ ئالیە فەلسەفی ئالیە رەخنەگیری ئالیە رەخنەیە لە جڤاکێ رەخنەیە کۆ قەدرێ قەلەمێ نایە نزانین قیمەتێ ئەدەبیات و هەلبەسڤان و شاعرە نایە زانین جڤاکا کوردە دێمەکی مەسەلە کەبنە هینا ji dema Ehmedê Xanê berî 305 salî û heta roja îro qedr û qîmeta nivîskar û rewşenbîr û helwestên rexnegêrî ê di hundirê civatê de nayê girtin yenî şerê rexne jî tê kirin yenî ku hinek kes wê werin bêjin ku rexne ev kes girêdayî mîtê yênek bêjin girêdayî rexsnekî yênek bêjin yanî wê gelek reşkirina helwestên rexnegêrî heye demek rewja me ya nehar jiyana me ya niha berdewamiya ew jiyana Ehmedê Xanê berî 305 salî berdewamiya wê perçebûna Kurda neqebûlkirina nebûna serokekî Kurda nebûna yekîtiyekî Kurda êş û azarên Kurdayê ku heta roja îro berdewam dikin ji ber vê kesek ne li rewşenbîra ne li ronaqbîra guhdar dike û Kurd nabin yek û perçebûna Kurda wilo û Kurd çima yanî pirsa ku ji Xwedê dike yanî û matmayîbûna Ehmedê Xanê ku yanî çi hikmet divê rewşa hanê de heyî yanî pirs dike û jî hewldanê wî bersivdayînê heye dibêje yanî ji ber vê ê ku Mamosîn Ehmedê Xanê xwendiye wê yanî van xalê han li cemî hêsan be bang kir yanî Doktor Firyat ku bixwînin dîsa ji klasîkên Kurda tekstên klasîkên Kurda ê destane ku di nava civaka Ereb de tune û heta muqareneya wê bi Şahnameya Firdosî dike û jê çêtir jî dibîne Doktor Firyat li gorî nerînê wî di gorî encamên ku di hundirê semînarê gotî beşê di duwa beşê ziman giringiya nivîsandina bi zimanê Kurdî xwendina bi zimanê Kurdî ew jî gelekî beşekî gelekî zengîn û giring bû bi rastî derbarê wî jî din hinek kurteşirova got ku kesên ku li vê derê beşdar in rêz û hirmet ji bo wan lê kesê ku werin li te guhdar bikin Doktor Firyat Umer gerek serkirdatiya siyasî ya Kurd bi tevahî her çarperçeyê Kurdistanê zindî û mirî ê mirî jî bin dibê ji gorê rabin werin li te guhdar bikin piştî dîsa vegerin gora xwe min yanî tiştekî bi vî rengî me bi behs kir ji ber giringiya ziman ji bo hêz û rêxistinên siyasî min got yanî di nerîna xwe de ku Kurdê me yê Rojhilat û Kurdê me yê Başûr pirsgirêka ziman li cem wan nebû lê li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê di nava tevgera siyasî de mixabin pirsgirêka sereke û stratejî û çarenûsî a ziman bû ev ê ku yanî min got ku serokê gelê Kurd nizane bi Kurdî biaxivû binivîsîne win Kurdê Iraqê ev kêşe li cem we nebû ne li cem Birayî Mehmed ne li cem Mele Mistefa ne li cem Kak Mesûd ne li cem Mam Celal û ê din tevahî İslamî çepgir rastgir win hemû li Başûrê Kurdistanê bi Kurdî dixwînin û dinivîsînin badînî dibin soranî dibin hewramî dibin çi dibin lê li Bakurê Kurdistanê ne wilo yê hemû serkirdeyên rêxistinên siyasî pir kêm
پر کێم بە کوردی دەخوێنن و دەنووسینن بەلکی بە کوردی بنووسینە جێ لێ ژیانە ئەوان پڕانی بە تورکیە لە ڕۆژاوای کوردستانێژی ئەف ماڵە یەک نۆت و نە سەرۆکی پارتیە me سیاسی هەنە لە ڕۆژاوای کوردستانê یەک ji wan tenê bi kurdî zane bixwîn û binivîne ew jî Cemalê Mela Mehmûd wekî din kes nizane kesek nizane eger ez şaşim bere wan ji min re bêjin wela ava filan kes dizane yek jî nizane niha jî û berê jî berê yanî kî bû Esmetê Seyda pirtûkek wî dîwanekî wî helbestê hebû Osman Sebrî yanî hebû berê hebû lê niha tuney niha rewş bi vî rengî lewma min dît ku ev semînar bi rastî gerek yanî li salonên mezin û hereka kurdî tevgera kurdî li her çar perçeyên Kurdistanê gerek werin li vî camêrîhan guhdar bikin ji ber ku mijarên gelekî kûr gelekî giring gelekî çîrokî û gelekî yanî pêwîstiya civaka Kurd a siyasî û a rewşenbîrî pê heye ez gelekî kêfxweş bûm ku min ji vir ji Ostende ji Belçîka em çûn heyya Hollanda heta yanî 3 saet zêdetir bi erebê bi seyarî em çûn û hatin tenê ji bo ku em li vî camêrîhan em guhdar bikin û min wekî kes wekî nivîskar gelek sûde ji vê semînara hanê girt gelek spasî ji bo mala Kurd li Hollanda û gelek spas Dr. Firyad Fazil Emer ku tu heyî ku kesên wekî te di nava Kurda de heta roja îro hene heta min carekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînî.